Kadir Stêra nivîsî peymana Dublinê cemê jiyanê. Êşa dunyayê ku ez hîs dikim ji bo xewnek sar e. Ez ji xewnekê hatim, min xewnek date, bîranînek şîn kesk, vaye giyanê min ê dinyê. Li deştê bêhêz bifire, li çiyê bêdeng be, di cem bigirî, vaye dergehê dunyayê. Vir derdê dunyayê ye, yan li ber siya çiyê raweste, yan jî di şahiya hîjîrê de bisekine, xwe biêşîne û xwe temam bike. Bîrhan keskîn, çûkê anqa. Du wextên tarî û teng de çayekî deyne ser ocaxê an qehweyekî di cewzeyê xwe de çêbike û li ronahiyê bifikire. Berê xwe wekî her timî bide xwe û mîna kalekî bêje: min çi dît, min çi nedît, lê wê ev jî biqede û bibe xwelî, ber bi bê ve bifire. Radibim çavên xwe li cezweyê digerînim. Dibînim û tevê fîncan û qehweyê berê xwe dim mitbexa hevpar. Çavê min ocaxa hevpar dikeve, devê xwe bi çêran tijî dikim, lê li xwe hay dibim, sekan be bêhna xwe fireh bike. Wî xwedê lê nexisto, ocax di nav gemarê de hiştiye. Ji xwe berê jî gemarî bû, lê anha gemartir bûye. Çavê xwe li pacekê digerînim. Paç dibînim û ocaxê paqij dikim. Bi qesem navê xwedê her ku paç bi ocaxê dixim, ji berê paqijtir dibe. Her ku paqijtir dibe, mîna gerdûm peyamekî bide min kêfa min tê. Dikenim û dibêjim, bi qasê tariyê ronahî jî têra xwe heye. Min ocax paqij kir û qehweya xwe çêkir, li odeya Martin Eden vegeriyam. Qehweya min li ber min û berê min li fikaran. Nivîseke min a sala 2012 tê bîra min. Nivîsek pir kurt û bi zimanê Tirkî. Di rojnameya Emreselê de hatibû weşandin. Di wê gavê de rojnameger Metin Göktepe hatibû bîra min. Piştî qetla wî bi çend salan dîmenek wî min dîtibû û pir di bin bandora wî de mabûm. Mîna gotinekên min a vê nivîsê ew jî di çemê jiyana xwe de herikî bû. Wekî gelek rojnamegeran mirina xwedawî ber çavên xwe, dilê wî bi karê wî re bû. Di wê serwîsa ku me ji gund dibir bajêr, lîseyê hema bêje her timî strana li ser wî lê dixist. Herî ku lê difikirîm, rojnamegerên dinên ku hatine qetilkirin tên bîra min. Apê Musa, Heranding, Ferhat Tepe, Cîhan û Nazim û bi qasê wan bi dehan rojnameger di rêya xwe de mirina xwe dan ber çavên xwe û dilê xwe ji me re hîştin. Belê, ev e jiyan, pirî caran berdilên giran dixwaze, bo em çi cemê jiyana xwe de biherikin, dengê guhê me li ava cem e. Heger pêşiya cem bigirtin, wê piştê demekî av gemarî bibe, ji ber vê yekê di vê taristanê de divê merev hêviyên xwe qwet neke û bide dû çîroka xwe. Her çi qasî mirin bibe pehrewan jî, mîna wan rojnamegeran em bidin dû çemê jiyana xwe. Didim dû çemê jiyana xwe, ebû saleke min ne xaniyek ne jî sekin. Ji welatekî têm qewirandin, berê xwe dim welatekî din. Ev e çîroka çemê jiyana min, li dawiyê nafikirim û di wî çemê jiyanê de sopaniya dikim. Hema dibêjin, em ê tepşînin Xirwatistanê. Ew dibêjin ez revim. Gerdûn bi min re ye, hîs dikim. Ev peymana Dublinê bûye bela serê me gelek penaberan. Heger Dublin hebe, qet li dosyayên te jî nanêrin. Gulpa dawî li qehweyê dixim. Ev roj wekî firtoneyê bi ser min ve hatin, lê her ku firtone bi ser min ve hat, şaxê min bi qewettir bûn, hê jî qewettir dibe. Mîna ku jiyan, min hazirî jiyaneke bi stêran re bike li ser rêya xwe me. Mîna Swîsreyê Almanya jî dixwaze min bişîne Xirwatistanê û dibêje: me nameya Dublinê ji te re şandiye, lê ew name qet nehatiye berdestê min. Qey ev name firiya bû. Bûye wekî Joseph K. Franz Kafka hatibû girtin,
لی نزانبو جبر چه هاتبو گرتن و آنها چه ببه لریا که دگرم لی ری ازم ریوی ازم دزانم هر کل خواه حشیار دبم و لگمارا خواه های دبم نیزی خواه دبم نزانم من جکودا دست پیکرن او هاتم که مینا وی نویسا من چوا دست پیکر و یهون دبینن به نویسی بری خواهتا کدری بله مرف به سپریزن وی جیان نزانه حضرت یوسف دو دبن بیره دبو لی پاشه لمصری ببو والی او گوتنگ شمسی تبریزی جی هبو ما تج کد زانی کوی بنی جیانا ته جسری وی خوشتر نبه توی بدی دو خیال خواه توی بدی دو حقیقت خواه حقیقت وان روزنامه گرن که هاتنه قتل کرن حقیقت گرتین زندانه حقیقت گریلای لسری چیا که حقیقت لشکر که کخانی مالا باوی وی جکرپیچان او آلا سورا ترکان پشت مرنا وی لسروی خانی خرپیچان خوالبات که حقیقت جنگ وعیدا او گریه باوی وی لوی گردونه بتنه حقیقت تونه هر کسک خوادیه جمع جانا خواه هر کسک شبتار حقیقت خواه لی حقیقتن هفپار جهنه مینا بارن لسر پشتن ما مینا لگرن مرف دبری خواه بده مطبقی او قهوه خواه چه بکه جبیر مکه هر چه ببه و بقاس باوریات ده باندور لته بکه باش مرف ببه پولیانا و دکیلیه ده خوابونا خواه پیک بینه دوی چمه جیان ده هر تمی ریک دن هیه تشتا کتوبه کی اوه دنگی خواه بده قلب چاوین خواه و او حقیقت ده شان ده بکه